Efsane, çîrok, mitolojî bi formeke naqaşsaziyê li hemberî me ne. Huner afîrendêr e. Bêguman Ahmet Güneştekin jî hostayek mezin yê vî karî ye. Pêşengeha berhemên Ahmet Güneştekin di bik û heya niha li Stenbolê pêşengehek bi vê îhtîşamê nehat bivekirin. Ji dezgehên ragihandinê kesên li Tirkiye diwarên cuda cuda yên hunerî de bi nav û dengin ji siyasetmedaran heya nûnerên hikûmetê di asteyek paye berz de beşdarî li pêşengeha Ahmet Güneştekin hat kirin. Wezîrê Tirkaniye Kültürê Mehmet Nurî Ersoy jî elaqeyek mezin nîşanî pêşengehê da. Sıkıntı çekmesi, acı çekmesi, yok görülmesi, silinmesi, yani bir alfabe harfleri tahtaya yazılıyor. Biz kabullenmekle birlikte cezalandırıyoruz. Yani silerken acıta siliyoruz. Wezîrê Tirk bi çavê xwe dît ku kalêdanekî ya îşkenceyî ya çawe li tîpên alfabeya Kurdî tê kirin. Ka çawe hunermend ev êş û azar raberî berçavan kiriye. Ahmet Güneştekin ev 4 sal bûn amadehiyên xwe bû vê pêşengehê dikir. Ji sedan zêdetir berhemên nû di vê pêşengehê de cih girtin. Güneştekin navê pêşengehê wekî jûra hiş an jî ûdeya hafızayê binav kiriye. Şikestin, têkçûn, bîr û bawerî, efsane û çîrokên ji beriya hezar salan yên wekî Gilgameş û efsaneyên dî yên di dîroka milletê Kurd de temaya sereke ya berhemên Ahmet Güneştekinîn. Ew birêya hunerî dixwaze bîr û hişê civakê zindî bihêle. Çîrok û efsaneyan di formeke neqişkirî de raberî me dike. Ew weke hunermendek ekspresyonîst tê zanîn. Güneştekin bi xwe di heqê pêşengehê de hestên xwe bû me wiha ravekir. Dünyada hunermendkî Kurdum. Ez Türkiye, jiyanam li Türkiye ama dünyada herkes dibin Ahmet Güneştekin hunermendkî Kurd e. İnsan kim? Ez yani karî xwe dikim dünyayê her li Amerika, li Avrupa, li Orta Doğu her derî pêşengêm li müzel, galeriya ew kî dibin. Yani kêfxweş dibin. 8 sal li Türkiye pêşenge venekir bû. Dünyayê li cîhanê gelek welata li müza, li galeriya, li çanda pir pêşengêm hebûn. Li Türkiye mitxwest tişkî mezin projekî baş vekim. Hem videoyê min û enstalasyonê min nîşanda gelekî ser katliamê mezin, ser hafıza, ser Roboski. Tiştê dimejiyêm de hebûn mitxwest wekî belge piştîn de ji tarîxê re bihêlim. Ew tevî bi huner dibe. Wê ewkî de ez gelek kêfxweşim ku vî pêşengehî vekir. Rastî ew serşikala enstelasyon ki heye û ew videoyu min çêkirine û ser tabuta ser ji bo Roboski min ew kiribû. Muheqqiq gelek ew were dîtin enstelasyon ki heye rûn tune bûn. Ser wan hendeka de Sûrê Şirnexê Nusêbînê wan mala ser milletê me serê wan danîn ew kirin xêniyê wan xira kirin însan dibin diman ew hafızayekî pir hişê me re belgeyekî bimîne ji tarîxa me re ew qas mühim e ew enstelasyon. Nivîskar Muhsin Kızılkaya jî di derbarê berhemên Ahmet Güneştekin û pêşengeha wî de dîtinên xwe wiha anîn ziman. Ahmet Güneştekin ressamekî Kurd e, xelkê Batmanê ye. Vê gevê li hemû dinyayê gelek navûdeng e. Yani ressamên ku ji Tirkiye çûyî li New Yorkê Marlborough da pêşeng çêkirî ressamê yekemîn e. Ji bo hindê jî hem ji bo Tirkiye hem ji bo Kurda rûmetekê gelek mezin e. Ahmet demek gelek dirêj ve nêzî qasî 20 sala li Stenbolê hemû fikrên cihê û ramanên cihê û etnisîtê cihê cara ewil Ahmet Güneştekin anîn berhev. Yani îro
دوی سالونه دا ام بیجن و پیشنگ دا کمالیست جی هنه اسلامیست جی هنه کرد جی هنه و رنگ اندین جیین ترکیه هنه جار اول جو کسی که استاد که اوتنی حتی وی احمد گنش تکی نفتشته یعنی لسرکت ید و مسئله دا جبهان دیجی رومت ما حمیه Elbet güneşteki netine Türkiye'de dine de jî hunermendek navdare û tê naskirin. Beriya du salan li New Yorkê li galeriya Marlborough ya ku berhemên wênesazên navdar yên wekî Picasso jî di cihê xwe de dihewîne pêşengehek bû Ahmed Güneştekin hat sazkirin. Helbet li Wenedik, Hamburg û li gelek bajarên diyên Ewropayê jî pêşengehê wî hatine sazkirin. Cihê gotinê ku divê em bêjin berhemên wî yê herî erzan ji $10,000 dest pê dikin heya milyon dolara jî diçin. Di ev pêşengeha Ahmed Güneştekin piştî du mehan jî li Moskowayê û li Tiflisê jî di navendên herî navdar yên müzexane û galeriya de bê pêşkêşkirin. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.